Egerçî derketina Mesîhiyan ji Iraqê berî dehan sal e dest pê kiriye, lê hatina Komela Dewleta Îslamî, daiş û girtina deverên wan li Iraqê û li Sûriyê egerê hindê ye, Rojhilata Navîn ji vî pêkhatê kevn û dêrînê herêmê vala bibe. Gelo rewşa Mesîhiyên Iraqê û Sûriya çawa ye? Divê çi bê kirin hata ew di erdê bab û kalên xwe de bimînin yan vegerine warên xwe yên vala û wêranbûyî? Digel me Luey Mîxaîl Serokê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmenê Kildanî, Siryanî û Aşûrî lêre li Washington. Luey bi xêr hatî. Bi xêr bi spas. Me raport dît Amerîkî behs dikin divên Mesîhî bin parastin û wesa Mesîhî derdikevin wan e. Tu kurdê herêmê û tu Mesîhiyê deverê Kurdistanê û Iraqê tu çi dibêjî? Ez dibêjim em spasiya her kesekê biçît pisyara wez'ê Mesîhiya biket, wez'ê eqeliyat biket, wez'ê Êzîdiya biket ku çawa ye yanî her kesek bit munezeme bit, hikmetek ya Ewropî bit an Emerîkî bit bes yanî ez dibêjim mefrûz e ev hikmeta Iraqê Bite ewil kes pisyara eqeliyata biket, pisyara mukewinê esîlê biket ke mesîhî, ke yezîdî ku ew bêne sehelneyna we ew biçine Sincar, biçine ew erdê DAIŞ le pisyar bikin we pisyara xelkî bikin we çi divêt we çi nevêt û yanî komîtiyeka firêkenewêrê dasehkenê ka çi hatiye kirin, çi divêt xelk da yanî bi zivirî te cihê xwe. Helbet eger em pirsyara eger em pirsyara Iraqiyan bikin ew ê bêjin em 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 dikin em karê xwe dikin meha ji hêlê niha me mesela niha şer e û niha divên DAIŞ derixe. Eger DAIŞ li herêmê nema tu çi pêşniyaz dikî yanî hikûmeta Iraqê berî Emrîkiya berî Neteweyên Yekgirtî berî her kesekî dî hikûmeta Iraqê divê çi biketin? Ew ew xelkê firê ket wêrê bibînitin piştî wê dîtinê çi biketin? Xelk hikûmeta Iraqê muntex me yanî muntexib kiriye. Yanî ka xelkê Iraqê întixaba hikûmeta Iraqê kiriye fe mefrûz e ew yanî her ka hîmayeta eqeliyata hîmayeta xelkê xwe biket. Me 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 çi ji hikûmetê divêt? Nîke DAIŞ nemaye. Kel Mîsil nemaye, Sehl Neynawa nemaye, Sincar nemaye, me divêt hikûmeta Iraqê gel kolişinê Emrîkî tensîqê biket, gel pêşmerge tensîqê biket, gel hikûmeta herêmê tensîqê biket ku xelkekê firikê te wêrê, xelkekê xebîr bid ku ku menteqe çend hatiye demarkirin, çi pê divêt, çi pê nevêt ku yanî temîr biket, xedemat bid, av bid, da xelk bi zivrî te cê xwe. Ev e sê sal e xelk yê herêma Kurdistanê Li kampa dijît û bê bê xedemat û bê medrese û bê emel û bê tiştekî niye. Fe yanî me divêt hikûmet yanî çav vê hebe. Em zanîn ku mujtema hikûmet nike ezma iqtisadî heye ew dî heye. Mujtema duwelî mefrûz e yanî yanî hikûmeta mumethilê Iraqê Umem el Muttehide baxvîd yanî Bo Umem el-Muttehide da Belê, Luey ez axivî te bir bibûne wextê me çekî kurt e bes gelek gelek xelkî viya xwe ser Emrîkiya dadinîn. Yani divê Emrîkî dişên çi bikin bo Kristiyana? Bira em yani ew muşkila yani Emrîkî mefrûze wextê qerarê genocide yê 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 75 HR 75 wextê li Kongres teswît bû û wezîrê xariciyê Yê hikûmeta Amerîka kêrî wekî got genocide bi ser Mesîhiya ser Êzîdiya ser Kurd ser Êdî me divêt Amerîka ku ev yanî wekî tu dibêjî genocide yanî there should be moral moral obligation behind the genocide word yani exlaqî tişt ku da tiştekê bikin. Nîka halê hazir qerarek heye HR 390 li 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 House hatiye ewdîkirin, teswîtkirin bil îcma. Em li hêviya Senate ku da teswîb bikin Relief for Genocide Victims. Vica ew me ev tişte divêt ku wekî nabe nabe reîsê Emrîka Mike Pence bo gelek erda yanî behsî kir axift got yanî wez'ê Mesîhiya, wez'ê Yezîdiya, wez'ê eqeliyat yê têk çûyî li Iraqê ew ew Şerq el Ewsat me divêt em çavê xwe bideynê, me divêt em me divêt ev axiftin bi te action. Belê. Luey bi kurtî gelek behsê jimara dikin dibêjin Mesîhî neman, gelek kêm man. Hindekî dibêjin nexêr tu jî ne Mesîhî di Iraqê de mane. Rast e Mesîhî gelek kêm bûne di Iraqê de jimara eger bi kurtî bêjî em. Bira jimara berî berî 2003 êk point pênc milyon bû yanî milyonek û nîv bû. Wextê şer dest pê kir Sedam çû. Ma yanî me emelek hebû ku em di mînin û di zêde bîn bes xelkê me gelek kêm bû. Piştî xaseten piştî DAIŞ Mîsil û Serleyna û ew dî kir nîke xelk yanî nîke 2000 heta 300,000 heye. Belê. Lûay gelek spas. Spas. Xweş spas.